Ez Cindî Kemal im, xelkê Rembûsî me. Destpêkê xêrhatina we hemûşka dikim, çavê we maç dikim. Her însanekî min bibînê û her şexsekî min bibînê çavê hemûşka maç dikim. Ez şexsek ez haliyen ez lê dinêrim ez li halên hedîqekê de me li Heyşodat Şingal. Xelkî kêfxweş e tê de, ji xwe re tên weke sefrê tê de. Ez bi xwe şexsek ez xwe kêfa min jê re nayê. Yanî ez nabînim ez kêfa min e yanî şexsekî miewq im ez bi tê di alemê dibînim yanî gelek ez dibînim ez kêfxweş im yanî ez esif im yanî xwe esif im dibêjim çawa şexsekî wiha ez nikarim ji xwe re çim wê hedîqê de bigerim yanî hevalê xwe re bimeşim. Xwedê berî fermanê ez bi xwe şexsek ez ez çûm Kurdistan şoxil yanî Silêmanî bû ez sayiq bûm sayiqê şeferê bûm li Silêmanî ez şoxilîm. Piştî ferman hatî serê me jî her her em ew amil bûn her em çûne şoxil. Her em sayiqê şeferê bûn dîsa em çûne Silêmaniyê wan em malî piştî fermanê em çûne Xankê. Em li 2017 vegerane Şingal. Wextê me hatine Şingal yanî însan tê de kêm bû. Nihanekê însan vegerihaya. Şingal jî haliyen weda çîq bi çîq xweş e yanî tiştê ez dibînim xweş e yanî çi mişkila ew nemane. Em lê dinêrin dêna xwe dinê tê heke wiha çûyê ji me re baş be heke wiha neçû hêviya xwe dê adî jî. Birayê min û misteqbelê min ez şexsek piştî lingê min qut bûyî lingekî min divê îsnaî ew lingê ez wezgîn nîne. Li Ewropa de bê nîne. Ez dengê xwe digihînim hemî cîhatê hikûmî. Hincî însanê karibê fîzekê ji min re peyda kê ez ê diravê xwe kirim. Ez şexsek ez ê diravê xwe kirim. Bes ji min re bêjin kî derê heye û çawa ye ez ê diravê xwe bikirim. Ez lê dipirsim û lê napirsim yanî ticahê hikûmî û xêr hikûmî jî bi dest min nakeve. Heke yekî hajî hebê karibê fîzê ji min re peyda kê ez ê diravê xwe bikirim. Ji zikmakê wextê ez bûyîm ji dayik bûyîm ez şexsek gurçikil ba min hebûn. Îşa gurçikal ba min hebû. Wextê gurçikê me tîşan bileks şixulîn. Wextê bileks şixulîn xwîn û av kire nêv yek de. Yani wextê ket xwîn û av kire nêv yek de ketba çi rêye de ew rey seqitî yani rêya lingê me as reîsî xwîn û av kire nêv yek de tê de cemidî lingê me çend çû seqitî şîn bû taliyê reş bû qut kirin û lingê dijî ji Taliya binê ling hetanekî bi vê derê di reyî sinaîl tê de ne. Ev yanî ez ji vê derê nikarim çim hetanekî bi dikanekî tiştekî xwe bînim. Ez karim bijim de çim avekê vexwim, bibsiyekê vexwim yanî lingê min ez tehamila wî lingî jî nîne. Textora bi xwe gote min got tu çî xarê ji xwe bialicînî ji ber gurçika jî û ji ber lingê xwe dijî baş e. Yanî haliyen ez lê dipirsim fîzekê ke dest min bikevê li ticahê Kî derê bê yanî wî hikûmet bê kare ji min re peyda bike ez ê memnûnê wan bim û ez gelek lê pirsîm min dest min nekete bi rastî ez ê bi diravê xwe kirim bes yek telefkare bê telefona min bike bêje min filan cihî fîze heye. Ez dibînim yanî roj bi roj heke wiha çê baş e yanî yanî tiştekî xweş diyar dike tiştekî paqij alema kêfxweş e alem ji xwe re çê û tê çi mişkilî wisa nînin. û çê tadayî jî ser xelkê nîne. Niha daxwazî dikim her kesekî min bibînê, her şexsekî min bibînê li miletê me li alê Kurdistan vegerê cihê warê xwe yanî gelek tiştekî paqij e û bijon e. Yanî ticahê me yanî çend çê paqijtir dibe û speyîtir xwe ya dike. Minteqê me jî hemdulillah amin in, hikûmeta zav e. Cihê me xweş e yanî ne min girtî ez ê weke bêjim ez çadirekê de dimînim havînê agir pê bikeve zivistanê min tê de debara min nebê min serma berfa barana dinya gelek germa havîn tê û zivistan çê zivistanê çadirê li ber avê diçin havînê jî agir pê dikin. Zehmet e yanî wext heke heçî karibê ji xwe re vegerê jê re meîşeta wî bibê yanî vegerê yanî gelek tiştekî qenc e û yê nikaribê jî kertê meîşeta wî li vê derê nebê ew yeka xwe ye. Ew tiştekî xweş e ez dibînim îctîmaî me hemû lêk dîsa bigihê yek û ticahê xwe ava kin yanî şingal her. Milkê me ye, cihê dak û bavê me ye, cihê bav û bapîrê me ye. Heka her însanekî min girtî cihê xwe radî wê vegere yanî gelek xweş e yanî em em çend beşerê me em lê kom bibin em ê kêfxweş bin ew ê kêfxweş bin yanî ez dibînim tiştekî gelekî xweş ez wextê hevalinî xwe bibînim û hevalê min çend çim bitir bibin yanî tiştekî xweş e. Bawer ke ez bi xwe şexsek taliya bernamecê de jî ez her silaveka min ji xelkê me re heye û ji derveyî welat û daxil de û.